Evanên hêja em dîsa nav Sêdayê Mele Ebdulkerîm Xan re ne wê ji me re çîrokekî li ser Cibelî Ehmed bêje. Kerem ki Seyda. Dibê di zemanekî de teyrekî mîna leylek yan quling ji xwe re di çêriya mêze dike, Mefekî mîna Ehmed Xoce bi rû bi cibe bi ew şaşik ji wê de tê, got wela hîn eva misilmanekî pir xas e, qarşê min nabe. Ji xwe re çêriya. Ewî hat çû ber got req lêxist nigî wî her du nigî wî hûr kirin. Îca xel ku hat yanî mîsal e tedî mîsalê de digot xeta tune. Bi ziman hat ewî got li min nebe xwedî emin ez dimirim bi vî derba biyim. Her rî wî kur kin cibî wî jê jê bikin û pê çavî serî daynin ez pê xapiyam ev bira yekê dinê pê nexapin. Îja eva jî Cibelî Ehmed mîna wî Yehûdiyê ew ê. Hêç û mese misilmanê xas bira pê nexapin û pê bi sebeb gotina wî nerin delaletê. Gotina wî ya kufrê û ji kufrê nizane ku kufr kufr e. Yanî nizane ew qanûna wan ya kufrê, ew jî baweriyê bi wî qanûnê, ew jî baweriyê bi anayasê û di kufrê de ji kufrê re dixebite û desteka kufrê jî dike. Însanê ji kufrê re bixebite, desteka kufrê jî bike û xelkê jî bixarîne, ew însan bê dîn e, bê îman e. Esas ê ku bê dîn û bê îman ew e. Yekê din ê nîne û Xwedê ji we razî be, Ehmed Xoce bira tewbe û îstixfar bike, cibê xwe derxe, rûyê xwe kur ke, bira xelkê nexapitî. Ne tu tewbe dike ma bira wer dewam ke here. Tewbe ke gunî wî tê baş e. Baş e sêde spas bo wî mîsala te xweş.